ئەف کێلیکا موشکبارانە نەخۆشخانەیە شیفایە لە عەفرینێ. وأكبر قصف مدفعي على مدينة عفرين. عێریشێ کاولکاریە کە مەزن لە پەیخواانی. باژار دەبێ سەروبەریە کێدەیە ئەو خەلک مەزن و بچووک درەڤن. بسەدەما موشکبارانە نەخۆشخانەیە شیفا بهتر ji 20 کەسان جانên xweş destdane û bêhtir ji 30 kesên din jî birîndar bûne. Nexweşxane bi tevahî hat tevalakirin û bêhtir ji 200,000 kesî bi bê xizmetguzariya tenduristî mane. نحن عدد الولادات الشهرية في المشفى بتجاوز 350 ولادة. ماهانه 350 زارok li vê nexweşxaneyê ji dayîk dibin. Mahane bi hezaran kes serdana me dikin. Nexweşxane bi xorayî xizmeta xelkê dike û peran wernagire. Vê nexweşxaneyê guşareke mezin li ser kerta tenduristiya Efrînê û derdorê kêm kiribû. الكبير في منطقة عفرين وريفا. Ti kesî berpirsiyariya êrişê li xwe negirtiye. Lê Recep Tayyip Erdogan hate ser televizyonê û bê dudilî penceya xwe ber bi şervanan ve bir. Dün Afrin'deki Şifa Hastanesi'ne yapılan terör saldırısı PKK... Ew êrişa terorîstiya du hate kirin li ser nexweşxaneya Şifa li Efrînê nîşandayek û PKK'ye rêxistinekê ew qasî durinde û napakin. Di êrişê da 14 kesên sivîl şehîd bûn ku di nav wan da zarok, bijîşk û nexweş jî hene. Sihodû xwişk û birayên me birîndar bûn. Bi sedema kuştina bêtewaran li welatê me û sivîlên Sûriyê û kuştina birayên me yên Kurd li Iraqê. Bi sedema her dilûpeke xwînê ku rijiya ye, em lêpirsînê li gel wan nefsini ziman dikin. فەرماندەیە گشتیە هێزên Sûriya Demokratîk HSD di twîteka xwe de yekser red kir ku destê şervanan di êrişê de hebe. Mazlûm Ebdî got HSD bi tevahî red dike tîyek ji hêzên wê di ber êrişa trajedîk de li ser nexweşxaneya Efrînê berpirsiyar be yan destê wan tê de hebe. Em ji dil li ser can ji destdana xelkên sivîl xembarin. Bê dudilî em vê êrişê şermezar dikin. Armanckirina nexweşxaneyan bin pêkirina yasaya navdewletî ye. حتا دەستپێکا 2018 عفرین یەک ji ئارامترین deverên Sûriyê bû û Kurdan ew birêve dibir. Lê di çileya 2018 de Tirkiye û hêzên alîgirên wê ji opozisyona Sûriyê êrişî ser wê herêma Rojavayê Kurdistanê kir û piştî du mehan ji şer wan ew herêm dagîr kir. Ji wê demê ve Efrîn bûye cihekî ku xelkên resen lê kêmtir bin. Îlona Bûrî Komîsyona Lêkolînê li ser rewşa Sûriyê ku serbineteweyên yekbûyî ji bo çil û duyemîn rûniştina mafên mirovan di raporteke 21 rûpelî de behsa wê yekê kir ku li Efrînê roj bi roj mafên mirovan bêhtir têne bin pêkirin. Komîsyonê ragihand berpirsiyeke mezin distûyê Tirkiyeyê ye û divê guşarê bixe ser wan grûpên ku jê nêzîkin ji bo ku bin pêkirinan li wê derê rawestînin.